Şêrzad Dêzîdî siyasetmedarê Kurd ji Silêmanî li gel min e. Kek Şêrzad bi xêr hatî. Tu gelekî derdikevî ser medyaya erebî ez dibînim yanî ewên ku dijîtiya Kurdan dikin û tu wan hûn dikevine qirka hev bi rastî. Yanî tu li ser wan platforman û li ser wan wê medyayê gelekî baş Kurdan diparêzî. Kek Şêrzad bi rastî min meraq kir. Meselen gelek dezgehên medyayî hebûn berê dostên Kurdan bûn. Piştgiriya Kurdan dikirin. Yan jî gelek kesên ku xwe demokrat didîtin Erebên Sûriyê piştgiriya Kurdan dikirin. Niha sebeb çi ye ku ew qas dijîtiyeke Kurd xurt li dijî Kurdan çêbûye? Belê êvar baş Kak Dilbixwîn û silav û rêz ji bo temaşevanên hêja. Rast e lê bi giştî atmosferek wilo heye taybet ev çend heftî û ev çend rojê derbasbûyî jî eger we dîqet da wilo hemletek rêxiskirî heye wek bi rengekî munezem ji aliyê hikûmetê li Şamê tê birêvebirin û ji aliyê dervey sînûr jî hen ê destek dikin. Yanî jûrên emeliyatên şerê taybet hene, şerê li ser astê sosyal medya, li ser astê rageyandinê, li ser astê zeîfkirdina moralê xelkê me li Rojavayê Kurdistanê ji ber wilo ji ber wilo xuya yê yanî Eveya jî beşek ji ev şerê gildijî maf û rola Kurdayî ne tenê li Rojava û li Sûriyê li tevayê mentiqê. Yanî ana gelek vanê gi dijberiya Kurda dikin li Rojava û li Sûriyê dijî Kurdan e li li Başûr jî li Iraqê jî. Û gelek cara di hevpeyvîna de yanî çavê wan bar nabe gibêjin Herêma Kurdistanê. Dibêjin Şemal el Iraq, herêma Bakurê Iraqê. Ji ber wilo tu li himber dujminekî bi rastî me re karibî wek dujmin nîşan bidî. Yani vana ne mesela gi aliyekî siyasî, aliyekî yanî hinek meseleyên siyasî, pirsgirêkên siyasî me re karib wan çareser bike. Evana dixwazin te qir bikin, Kurda tune bikin, ji holê rakin. Heya heya vî astî jî yanî planê wan hene Gi hewldanê guherînê li Iraqê jî çêkin. Ev mesela israra wan ser girtina Dêrizorê ev e yanî ev e wek melûmat jî û xuyayî jî yanî hewldanek ji bo girêdana navçeyên sunnegeriyên Sûriyê li gel navçeyên sunnegeriyê Iraqê Fellûca û ew menatiqê Remadî û yanî em giş dizanîn yanî çilo çêbû. Esen ev ev hêzên tundrew gi ana gil gil Şamê hukum dikin Esasen li wan navçana çêbûn yanî sinûr nehîştibûn. Gava gi DAIŞ dirust bû, bereya Nusra gi ana emîrê wê berê Ebû Mihemed Colanî gi ana bûyî Ehmed Şerih yanî eveyat li Iraqê di zindanê de bû. Kek Şêrzad. Ji ber wilo. Lê lê meselen evana meselen yanî cîhetek heye aliyek heye wan organîze dike bi rêve dibe yan jî bi rastî li ser asta şexsî derdikevine medyayê û şerê Kurdan dikin. Ji ber ku evane evanên yanî destê hikûmetê tiliya hikûmetê yan jî aliyê nêzîkî hikûmetê di vê yekê de heye? Belê be. Na na veya wek me anî ziman şerekî rêxistkirin yanî bi rengekî munezem Kî li pişt e kek Şêrzad kî li pişt e? Yanî Hikûmet li piştî yanî ev e hinek teqrîr û rapor jî bela bûn ser astê yanî wek çav Mersed Sûrî a Ramî Ebdirehman û gelek aliyên din û aslen yanî tu temaşe dike rengekî rêxistinî yanî ez wek ezmûnek şexsî eşter ez bawer dikim yanî Gelek heval û biraderê me jî bi vê ezmûnê derbas bûne. Yanî bawer ki bi rojê bi hezara, bi sedan name û komênt û yanî tiştê gitên got yanî mere eslen fedî ki behs bike. Hema meselê yanî astekî gelkî nizm e. Hema yanî meselê xebera ji Kurda re didin, Kurda wek ne tiştek dizanin. Ev beşekî ji plana me behs kir Ag me anî ziman, ji ber wilo mere ne bi çavekî çûk lê binere, ev şerê mîdyayî yanî ji şerê eskerî xetertir e. Ev ya rêgê xweş dike ji bo planên wan hene ji bo meselê cînosayda kurda jî. Em bira mere meselê wilo biçûkî temaşe neke. Ji ber wilo ev mesela pirsyara te yê ewil jî xalek giring bû ez dixwazim wilo di çend saniya de behs bikim. Yanî em nikarin bêjin mîdyayê erebî bi giştî mîdyayekî dijberî kurd e. Ev nerînek şaş e bi rastî. Gelek cara sûcê me yî jî em nikaribin ciyê xwe di nav ragihandina erebî de awakî. Layîq û baş bigirin ew heke kêmaniya me ye gerek em xwe jî rexne bikin. Ez wek tecrûbe ji te dibêjim û gelek hevalên din jî hene yanî ma ne ne ez bi tenê me yanî gelek cara ew dezgeya rageyandinê filan televîzyon X ya yanî em bi nav nekin ne ji ber siyasetek wê wek siyaseta tehrîrî taybet e dijî Kurdayê. Ez nabêjim dewletê Ereb in yanî berjewendiyê wan ne ne wek ê me ne û eslen ji wan nayê xwestin ku were parastina min bike wek mafê Kurd û pirsgirêka Kurd. Em tenê dixwazin yanî heya astekî bi rengekî babetî û mewdûî meselê romal bikin. Ji ber wilo carna hinek hinek kes yanî hinek carna bêjerek di kenalekê de Backgroundek wî Be'sî heye, Îslamê tundrew e, ewana gelkî rolek xerab dilîzin. Lê em nikarin ana kanalnî wek Cezîra, wek Îxbariya Sûrî, wek Tilvizyon Sûriya evana em zanin yanî vana bi rengekî şerê taybet li dijî Kurda hereket dikin. Lê li aliyê din kek Şêrzad. Kanalê din jî hene. Okey. Kek Şêrzad mesela niha berî ku ez te bikim mîvanê xwe, mesela Es'ed Şîbanî dibêje navbera me û Hesedê baş e. Her meh em hev dibînin, meha derbasbûyî pênc caran em civiyane. Em naxwazin şer di navbera me de hebe, em dixwazin her tiştî bi diyalogê çareser bikin. Li aliyê din jî meselen tu dibêjî destê hikûmetê, destê Şamê di wê tehrîd û wî şerê medyayî li dijî Kurdan de heye. Belê belê. Ser di benan dilîzin yani? Li ser di benan dilîzin? Li ser deh ben li ser li ser deh bena dilîzin jî ne bes du ben. Yani madam te behsa Ebu Ayşe el-Heskawî kir giana bûye Es'ed Şêbanî di rapora Mersed Sûrî li Hiqûq el-Însan re yani bi taybet dibêje ev Mêşê elektronî niza bi kurmancî em çi jê dibêjin. Ev mêşê elektronî dibe bi taybet di aliyê Wezareta Derve û xwe de yanî şexsê Es'ed Şêbanî tê destekkirdin û siyasetayê tê danîn. Ji ber wilo vana beşek in ji hikûmetê û ji hewldanên têkdana rola Kurda û mafê Kurda di Sûriya piştî ketina rejîma Esed. Yanî alîkî yanî îro axaftinî wî me şopan jî yanî Tiştekî wilo balkêş û gelekî îcabî tune bû. Yanî got em dicivin lê bi kanala erebiyê jî tesrîhek dabû dibê tu encamên îcabî tune ne lê civîn berdewam in. Mesela civîn jî berdewam be tu karî wilo jî binirxîne. Yanî civînê gelkî berdewam jî û bê encam ev ya nîşaneya atmosferek ne baş e. Yanî niyetek Safî tune yî ji bo guftûgoyê û cêbecêkirdina rêkeftinê gilger Kurda û Qesedê û Rêveberiya Xweser kirine. Yanî di alîkî de aliyê ziman wilo dibên, di alîkî de jî em dibînin yanî ana ji xwe dona pêr dîs ew çîrokê berê rojê îniya derdiketin Cum'et niza çi û niza çi ana jî dîsa dest bi wê siyasetê dikin. Her çend di me dî jî yanî kesek milet gelek derneketibû lê lê israr in bi israr in dixwazin timî wilo fitne û şerê di nav Kurd û Ereba pêşxin li Sûriyê. Hûn têra xwe hûn têra xwe bersiva wan kesên ku êrişî Kurdan dikin didin kek Şêrzad yanî hejmara we ne zêde ye hejmara we kêm e kesên ku derdikevin ser medyayê û mafê Kurdan diparêzin. Belê. Ê wela ez bêm qey tu dişopîni niza em têra xwe bersiv didin ya na. Mebesta min ne tu yanî bi giştî ew kesên ku bi medya erebî re mijûl dibin. Medya erebî mecalê dide we ku hûn hûn nerînên xwe weke hûn dixwazin bînin ziman? Belê. Wela dizane ez ji tecrûba xwe û hinek hevalê din jî hene yanî rast e kêm in. Tu zanî ji ber yanî mesela Derketina ser kanala û bi zimanê erebî ve ne mesela bi taybet di tehlîla siyasî û yanî ne tişkî rehet û asan û hema kî bikare hema karibe du cumla bi erebî bêje nikare derkeve yanî ev jî heye taybet tu behsa kanalî profeşnal dike kanalî yanî ne hema wilo hema kî bikare derkeve lê tevî wilo jî mere kare ew valahiya hanê heya astekî dagire. Gor ezmûna min yanî gelek hevalê me jî di nav de hene. Di kanala de, di websayta de hevalê me yê ereb in. Sûrî ne, xelîcî ne, misrî ne, iraqî ne yanî mesele ne reş û spî ye. Tu zanî dîsa ez dibêjim çiqasî tu têkiliyê te ne hebin û yanî di warê meseleyê ragihandinê û meseleyê siyasetê de û ezmûna te û yanî tu karibe Yanî rola xwe bigire mecal heya astekî vekirî û tu kare ew wê mecalê hanê jî fere bike. Yanî gelek hevalê me hene wek navên bi erebî tehtil hewa. Gelek cara tev nerînê me jî dibin wexta em nîqaşa dikin. Lê di taliyê de ew yanî karê xwe dibînin wek rojnamenûs in, di kanala de ne, di websayta de ne. Lê lê gor ez yanî gor tecrûba xwe mecal heye çima na? Mecal heye û mere karî jî rast e gelek cara gelek cara ez dîsa dibêjim waya bêtir girêdayî kesê bêjer kesekî regezperest e, kesekî Be'sî ye, kesekî ev qewmeçiyê ereb in. Lê tevûlo jî wexta tu xurt bi nîqaş û helwêsta xwe de tu karî wî vala derxî yanî li ber bînerên ereb jî. Dîsa bes xalek giring ez bêjim yanî ana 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 hebûna li ser ragihandina erebî gelekî giring e. Yanî kanalê me yê kurdî rêza min jê re heye û helbet yanî mere bi zimanê xwe jî lê peyama me gerek em bigihînin wan jî. Ê veya jî tenê bêtir diriya ev kenalên erebî nêvdewletî yanî ez behsa kenalên wek Erebîye û Sky News û vanê wilo dikim. Belê. Gelek spas mala te ava Şêrzad Yezîdî siyasetmedarê Kurd ji Silêmaniyê. Ser serî. Sax bî. Ser çavan.